Eskerî ez dixwazim ku wek berê bane pêş cara ewilî şeş heyv bane gelkî baş bû. Şeş heyv yanî temam bû ji xortên me re. Ê hemî çû bane. Ez wasiqim yanî ku şeş heyv bane ê hemî çû bane. Û ku ratibê wan jî piçikî zêde bane jî ê hîç xwe yanî tiştê hey ê hemî çû bane. Birxwe ve. Eskerîya neçar ino salek bê muhedded bê. Ino serê malê şexsek bê tê de mutewwa bê û ratibekî baş bê û êdî xortê tê de di malê de serbest bin ino însankî di nav wa de esker e û tewî ye û êdî tev de serbest bin ji xwe re bişixulin karê xwe bikin vê derê. Eskerî bi Xwedê piştî nemayîna DAIŞ Dixwazim bibe tewî, ji bo alem serbest bibe, oda xweş bibe, ê çûyî ji derve vegerê, yanî xort nemane li vê dê, kêm bûne. Ez dixwazim ê ji derve vegerin yanî oda hinkî baş bibe li vê dê. Eskerî eno tewî bi çêtir e li eno bêhtir wê bi te re bin, bi canê xwe, bi rihê xwe. Hinek jê belkî hebin aîlatin hebin eno feqîr bin, ji ber madiyetê adî ti mişkile tune yî eno hinek jê ku ratibê wa zêde bikin. Wextê ku ratib jî hebê, rêber ku gelek xortên me meseln bêkûn feqîr in, em hemû feqîr in, te fêm kin bajarê me hemû feqîr in. Wextê ku ratib zêde bê ew hemû herin. Ratib yanî dora xwe dilîzî. Wexta yekî tenê ku li nav wa de bê ku nutewî bê û meaş bê, êdî gerek serbest bê û nema îşê xwe jê bên werê girtin. Ê di malê de xortek mabê, ew xort jî herê eskeriyê kes nîne wê malbatê xwedî ke. Hinek hene du bira ne, sê bira ne şixul in û meaş hindik e. Gava ku tewî bibe û ratib bilind bibe ez bawer im ino xelk ê ji ber xwe ve here. Tewî ino wê bêhtir bimîne jî ke wê kesê yanî ê bi te re jî ke dimînin. Laks gelek xelk jî ke wê wa bibîne jî ke bi çavê xwe. Belkî xelkê me yê Ewropa jî ke bên yanî gelek xort hene ez dibînim ino belkî li ewda li wa de re naecibînin bên vê dekê tevlî wa bibin jî ke.